Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum we rehmetullahi we berekat. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rebbê alemê qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şandiya em gihane sûretê Zariyat ayeta 38. Û ya Muhammed we fî Mûsa û di mesela Mûsa de jî ders û îbret hene. Bê çawa di van meselê berê de ders û îbret hene, di meseleya qisseya Mûsa de jî ders û îbret hene. Iz arkayî mesela wî çawa bû? Iz arselnahu îla Fîr'ewna Wextê ku me Mûsa şiyande cem Fîr'ewn. Tağûtê Misrê, serokê Misrê got ku ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Me wî şiyande cem Fîr'ewn bî sultanin mubîn, bi hinek mucîze û delîlên eşkere. Mucîze şanî wî kirin. Lê belê vî Fîr'ewnî çi kir? Fetewella pişta xwe vegerand, pişta xwe dayê da. Bîrûknihî berê xwe ji îmanê zîvirand digel ordiya xwe, digel eskerê xwe û digel zilamê serayê. Û weqale û Firewn got di derheqê Mûsa de, got sahîrun, got ev Firewn sihîrbazek e, ew mecnûn in, got î dîn e. Got sihîrbaz û î dîn e. Êdî Allah Teala dibê feexeznahu We cunudehu, me wî û eskerê wî, me wa girt, fenebeznahum fil yemmî, me wa avêt çem, yanî avête behrê de, yanî di behrê de me wa xeniqand, û wehuwe mulîmun, û ev Firewn lewme lê dihate kirin. Yanî vêya ku pêxemberê me, Resûlê me li virê quliband, Û wî digot ez Rebbê we me, ez îlahê we me. Li ser vê dawa Rebbîtî û îlahtiya ku dikir, lewme jî lê hate kirin û me wilo xeniqand. Te digot ez Rebb im ne wilo, te digot ez îlah im. De heydî dî xwe xilas bike ji vî ezabî. Ana Firewn ji miletê Misrê re digot ya eyyuhel mele'u, ey giregirê seraya min, ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî, ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahne we hebin. Û digot Ena Rabbukum el A'la, Ez Rabbê we yê herî bilind û mezin im. Ana Firewn digot Ez îlahê we me, ez Rabbê we me, yanî hakimê we, yonetîciyê we, rêveberê we, qanûnçêkerê we ez im. Ez ê qanûn û nîzama ser serê we çêbikim. Yanî mana îlah ji xwe ev e. Îlah yê ku yonetimê, qanûnê, hakimiyetê destê xwe de digirê. Êdî em jî dibêjin La îlahe îllallah. Ji Allah pê ve îlah nînin, yanî ji Allah pê ve heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê em nadine ti kesî. We fî adin û di qewmê Ad de jî ders û îbret hene. Qewmê Ad jî me çilo bire hilakê, Iz arsalna aleyhim rîha el eqîm, ew bayê eqîm me bi ser wa de şiyand. Bayê eqîm yanî ew bayê ku tiştekî feydê nadiyê. Tê ana ba heçî ba ya ji boy ku dara, dexlê, taam û fêkiya fitrîn bikê yanî avis bikê. Ba wezîfa wî ev a ku dar û dartewla, fêkî û geya û dexlê avis bikê. Yanî bikê ku berê xwe bigirê. Yanî aşî dikê, yanî fitrîn dikê ku ne ji bayê bê dexil, geyav, şînayî, lip, heb, fêkî pê ve çênabê. Êdî ew bayê ku me bi ser qewmê Ad de meşiyandî bayekî eqîm bû yanî bêxêr bû. Hîç xêr tê de nebû. Ne baran pê re dihat û ne dara fitrîm dikir, geya fitrîm dikir. Ew bayê wilo, ma tezeru min şeyin etet aleyhî, ti tişt nedişt. Etet aleyhî. Çiqa tiştê ku bi ser de hatana îlla cealetu kerramîm wilo wî hûr û hêran dikir. Wilo dirizan. Yanî bê çawa hestiyê rizî, tiştê rizî wilo jev difelişê hûr hûr dibê. Evî bayî jî hemû tişt jev difelişand. Wa fî Semûd û di qewmê Semûd de jî ders û îbret hene. Iz qîle lehum ji qewmê Semûd re hate gotin, Temette'û hetta hînin, heta wextekî ji xwe re li keyfa xwe mêzênin. Fe'etew an emrî rabbihim, ji emrê Rabbê xwe derketin, îtaeta Rabbê xwe nekirin. Êdî feaxezethum es-saîqe, ew saîqa, ew dengê mezin bi ser wa de hat, piştî sê roja. Tê Allah Teala gotibû, heta wextekî li keyfa xwe mêzênin. Sê roj derbas bûn, piştî sê roja êdî Allah Teala wilo dengekî mezin bi ser wa de şiyan û wehum yunzarûn. Û wehum yenzurûn dimêzandin ji xwe re. Yanî biro bû. Biro ev ezab bi ser wa de hat. Fema stata'u min qiyamin nekarîbûn rabine ser xwe wa ma kanu muntasirîn û nikarîbûn xwe ji vê hilakê û nikarîbûn xwe ji vî ezabî xwe xilas bikin. Wa qewme Nûhin û qewmê Nûh jî min qebl û Berê me wa birbû hilakê qewmê Nuh. Di wir jî ders û îbret hene. Qewmê Nuh jî, Innehum kanu qewmen fasiqîn, ev qewmê Nuh qewmekî kafir bû, qewmekî zalim bû. Ha di vana de jî ders û îbret hene. Yanî Allah Teala çima qiseya va qewmê berê ê kafira ji me re dibêje dibê me wa bire hilakê? Yanî ji me re Allah Teala dibê Yanî gava hûn jî hûn bibine kafir, hûn qanûna min qebûl nekin, hûn li ber min rabin, ey kafirê niha ez ê we jî wilo bime hilakê. Mana wê ev a. Wessemaa beneynaha bieydin û heçî ezman me ava kiriye ev ezman bieydin bi qewet. Ve inna lemûsî'ûn û em asîmana fereh dikin. Weke peqpeqonqeke ku tu biwermênî, tê çiqa tu pif dê peqpeqonk yanî balon tê tu pif didiyê de pif dikiyê pif dikiyê de çiqa çê diwermê ji divezîlê. Haydê em asîmana jî em asîmana jî çi dikin? Em wilo jev Divezîlênin, fereh dikin. Allah Teala dibê me asîman bi qewet çêkiriya û em jev divezîlênin, fereh dikin. Ev jî mucîzeke Quranê ye ku 1400 sal berê behsa ferehbûna asîmana dike. Yanî kaînat çiqa diçê weke wê balonê, weke wê peqpeqonkê fereh dibe. Îdî hê niha bi va teleskop û meleskopa Bi van cîhazatê xwe va kafira hê nû fêhm kiriye keşif kiriye. Heta ku bi wa cîhazê xwe, bi wa teleskopa, wa cîhazê xwe, wa dûrbêna nemêzandin, fêhm nekirin ku asîman jev farah dibe jev dibe zîlê. Lê Quranê 1400 sal berê dibê asîman em wî farah dikin. Çiqa çê asîman farah dibe. Ve inna lemusî'ûn. Wel erza fereşnaha û heçî erd me raxistiya. Feni'm weke doşekekê, weke merşekê, weke xaliyekê me esîman me pehn kiriya. Feni'mel mahîdûn. Em çi xweş in ê go ê go xweş pehn dikê em in. Ji me xweşiktir kes nikare pehn bike. Wa min kulli şeyin xeleqna zewceynî her tiştî me cot Me xuliqandiya her tişt nêr û mê wê heye, nêr û mê. Ana heta niha însana nizanîbû digo qey nêr û mêyîtî di nava însana û heywana de. Însanê nêr hene, heywanê nêr hene. Însanê nêr, heywanê mê. Însan yan nêr heye yan mê heye. Heywan heye, heywanê nêr hene, heywanê mê hene. Lê belê ne wilo ye. Hemû tiştî, çi bi rih çi bê rih. Roj bê, heyv bê, stêrk bê, Ax bê, demir bê, kevir bê, tiştê birih û yê bêrih. Geya, dar tewil, dar bin, hemû tişt. Nêr heye, mê heye. Heta madenê erdê, maden yanî ax, ya nêr heye û ya mê heye. Allah Teala dibêje her tiştî me zewcezewc yanî nêr û mê me xuliqandiya ji bo çi? Leallekum tezekkerûn deqene hûn ji xwe re ders û îbret, şîreta jê bigirin. Naxwe fefirrû îlallahî bi bal Allah Teala ve baz bidin. Yanî herin ji Allah Teala re îbadet bikin. Ji qanûn û nîzama wî re teslîm bibin. Çima hûn bi bal Allah Teala ve naçin û hûn diçin bi bal serok û mezinê xwe yê dinyayê ve hûn ji wan re taat û teslîmiyetê dikin hûn hûn dibine ebd ji wan re. Innî lekum minhu nezîrun mubîn Ez ji we re muheqeq ji teref Allah Teala ve ez hişyarvanekî eşkere me, ez we ditirsênim. Ji agirê cehenemê ku piştî mirinê agir heye. Û wela tec'elû me'Allahi îlahen axera û bi Allah re digel Allah îlehne din çênekin. Bi Allah Teala re îlehne din qebûl nekin. Mezina yanî kafir hebûna Allah Teala qebûl dikin nego qebûl nakin. Lê berê pê re îlehna çêdikin. Ê gava te bi Allah re te îlehekî dî Te qebûl kir yanî heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê te ji xeyrî Allah te da hinek însanê dî jî eva te wa kire şirîkê Allah Teala. Ê şirk zulma mezin e. Allah Teala qîma wî nayê ji şirîka re. Ve la yuşrîku fî hukmî ehad. Allah Teala kesî di hukmê xwe de nake şirîk. La îlahe îllallah. Em dibêjin Allah pê ve tu îlah nînin. Ê gava tu îlaha çê bikî, bi Allah re tu îlah nedî çê bikî ava tu bûyî muşrik, tu bûyî kafir. Innî lekum minhu nezîrun mubîn Muheqeq ez ji we re ji cem Allah Teala hişyarvanekî eşkere me. Ez we ditirsênim bi agirê cehenemê. Ha kezalîka eynî bi vî şiklî yanî ya Muhammed bê çawa ev kafirê zemanê te ji te re dibêjin sihîrbaza, dibê dîna, dibê kahina. Ma etellezîne min qeblihim ê beriya va kafira bi ser wa de nehatî min resûlin çi resûlekî gojvayê beriya te re jî hatibê îlla qalû sahîrun ew mecnûn miletê wa Giregirê wana ji wî Resûlê xwe re, ji wî pêxemberî re gotine wela sihîrbazek a yanî dîn a. Yanî ya Muhammed ne ji te tenê re wilo tê gotin. Yanî bila dilê te yî rehet bê. Bila dilê te yî xweş bê. Yanî beriya va kafira bi ser wayê berê de çi Resûlekî ku hatî îllah qewmê wa gotina ev sihîrbaz a yî dîn a. Etewasew bîhî, qey vana şîret lev kiriye ya tu dibê qey ewî qewmî ji qewmê dî re gotiya hûn jî wilo bikin, ewî jî jê dî re wesiyet kiriye, wî jî jê dî re wesiyet tu dibê qey avana şîret lev kirine ya. Na nego hevdû dîtibûn. Hevdû nedîtina. Ya me qewmê Nuh me bire hilakê. Kesî qewmê Nuh nedîtibû ku ev şîret li wan kir. Me qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd me bire hilakê. Ne ku yanî va şîret li ê pey xwe re kir. Na! Bel hum qewmun taxûn. Evana qewmekî taxûn in. Yanî ji heddê xwe derbas kirina. Yanî bûne taxût, bûne zalim. Yanî îbadet ji Allah Teala re nakin, ji xeyrî Allah diçin taat û îbadet ji hinek serok û mezin û pêşîvan û îlahê sixte û Rebbê sixte re dikin. Taxî yanî ji heddê xwe derbas kirina. Ya Muhammed fetewelle anhum. Berê xwe ji wa vegerêne, dev ji wa berda. Fema ente bimelûmin. Lewmel te nayê kirin. Lewra te rîsaleta xwe teblîx kir. Yanî sûcê wa nest û te de ya. Dev ji wa berda. Lê belê ev ev ayeta got be ya Muhammed dev ji wa berda. Te wezîfa xwe kir, wezîfa te teblîga. Ev ayet hê di dewra Mekkeyê de Allah Teala ji pêxember re dibê ya Muhammed dev ji wa berde bi wa re herbê neka. Lê di Medînê de, di dewra Medînê de Allah Teala ayeta cîhadê, ayeta şûr, ayeta herbê wetê goşiyan êdî gotê bi va kafira re tê herbê kê. 13 sala Allah Teala ji pêxember re got ya Muhammed sebir bike. Ya Muhammed sebir bike, sebir bike, sebir bike, sebir bike, dev ji wa berda, dev ji wa berda. Heta dewra Medîneyê dî got ya Muhammed, got min izna we da. A êdî hûn ê herbê bikin. Bi neyarê Îslamê re, bi neyarê Quranê re, ê got neyartiyê bi qanûna Allah Teala re bike hûn ê pê re herbê bikin. Kî vê qanûnê serê xwe jê re netewênê hûn ê pê re herbê bikin. Ma dewletê dinyayê jî ne wilo dikin. Çima wilo li xerîba we tê? Gava min dibê di Îslamê de herb heye. Wilo hineka xerîba wa tê, wilo li zora wa diçê. Ya wana hemû dewletê dinyayê wilo ne. Hemû dewletê dinyayê qanûnekê çê dikin. Ê ku wê qanûna wê dewletê qebûl nekin ew dewlet serê wan naperçiqînê. Û digel ku ew dewlet serokê wê jî însanekî weke miletê xwe ye, ew jî însan e. Însanek ser serê însana qanûna çêdike. Wate ku ev însan wê qanûna wî însanê weke xwe qebûl nekin, ew însan serê wa diperçiqênê, bi eskerê xwe ve, polîsê xwe ve serê xwe wa diperçiqênê wî bajarî bi erdê ve pehn dike. Hew Allah Teala jî dibê gelî bawermenda, gelî ey pêxemberê min, ê ku neyartiyê bi vê qanûnê re bike, hûn jî pê re herbê bikin, pê re cîhadê bikin. Ne ku em ê wî bi zorê bikine misliman. Derdê me ne ew e werê bibê misliman. Ha bibê misliman baş e, qenciyê li xwe dikê, feyda wê ji wê re ye. Ha bila nebê misliman lê bila xayintiyê jî me re nekê. Serî li ber dewletê nenakê, bila dîsa li ser dînê xwe bê, bi me re herbê û xayintiyê nekê, ziman dirêjayiya îslamê nekê û bila dîsa li ser dînê xwe bê. Ev jî yê xwedî kîtab û lona ê fileh û yehûdiya em ê vê misadê ji ware kin. Ê fileh û yehûdî yan em ê bê hûn ê misliman bibin ha hûn misliman nebin cizya hûn ê vêrgiya xwe bidin û dîsa di nav me de bin em eleqa xwe bo nayênin. Lê got bê na wala em misliman jî nabin û em cizyê jî nadin em ê hingî bi ware herbê kin. Yan em ê wa kujin yan ew ê me kujin. Wilo ya. Êdî ya Muhammed te wezîfa xwe kir. Berê xwe ji ava gerêne lomel te nayê kirin û zekkîr û şîreta li wa bike. Fe inne zikra tenfe'ul mu'minîn. We'z û şîret menfîetê dine bawermenda. Yanî bi vê Quranê we'za bike. We'z feydê didine bawermenda. Nadine vayê dinê. Evê kafir ji va we'z û şîretê Quranê feydê nagirin. Ha niha evan ayetê Quranê em dixwînin ha niha di TikTokê de. Îmana hineka pê zêde dibe. Ê bawermend her ayeta ku tê qebûl dikin îmana wa zêde dibe û bi van ayeta kufra hineka kafirtiya hineka jî zêde dibe. Ji xwe kafir in her ayeta nû ku em ji wan re dibêjin henekê xwe pê dikin wê red dikin wê înkar dikin eva kafirtiya wa zêde dibe. Wa ma xelaqtul cinne wel insa illa liya'buduni, cin û însan min wa çê kiriya ne ji bo ti tiştî illa ji bo ku ji min re îbadet bikin. Cin û însan min ji bo çi wa xuliqandiya? Ji bo ku ji min re îbadet bikin. Îbadet çi ya? Yanî koletî, ebdîtiyê bikin. Yanî tişta ku min gotî bike bike, ya ku min got neke neke. Yanî emr û fermanê min, qanûn û nîzama min re teslîm bin, îtaetê bikin. Cin û însan mecbûr in ji qanûna Allah Teala re teslîmiyetê bikin. Îbadet ew e. Îbadet ne li mêj û rojî tenê ye. Îbadet çiqas tişta ku Allah Teala di vê kîtabê de û li ser zimanê pêxemberê xwe di hedîsa de ji me re emr kiriye em bêne cih û tişta ku heram û qedexe kiriye em xwe jê dûr bikin. A îbadet ew e. Mecbûr in îbadet bikin. Ma uridu minhum min rizqin. Ez ti rizqekî ji wan naxwazim. Wa ma uridu en yut'imun. Wa naxwazim ku vana taam jî bidine min. Yani min rizqek ji va insana û cina min rizq nexwestiya. Û min negotiye taam jî bidine min. Îhtiyacem pê nîna. Innallaha huwe'r-Rezzaq. Ê ku rizq dide Allah Teala ye. Zul-Quwwetî, xwedî qeweta, El-Metîn, ew e ê ku wilo ezabê wî dijwar e. Fe inne lillezîne zalemû, muheqeq ji wan kesê ku zulm kirin re. Yanî bûne kafir. Ana her kafir zulmê dike. Her kafir gava bû kafir bi wê kafirtiya xwe zalim e jî. Lewra ana zalimtî ne ku îlla malê xelkê ji wa bistênê, rajê darekî îşkenceyê li wa bike, xwarina wa, cilê wa, xaniyê wa, erdê wa ji wa bistênê. Zulm ne illa ev a. Zulm çi bû? Got heqê Allah Teala ji Allah bistînin. Yanî heqê îbadetkirinê ji Allah re ya. Got gotina wî, pêxemberê wî, kîtaba wî qebûl bikin. Ê gava qebûl nekirin ava zulmê dikin. Wî heqê Allah nadine Allah. Wel kafirune humuz zalimun. Heçî kafir in zalim in. Her kafir zalim a. Welew ha halo ha halo tepiska wî jî li xelkê neketibê. Welew ti zerareke wî negihabê însana jî. Heta menfîeta wî kafirî jî gihabê însana. Lê ku dînê Allah Teala, pêxemberê wî, kîtaba wî qebûl nekiribê ew zalim e. Zulma mezin dike yaw. Zulma mezin ew e ku qanûna Allah Teala qebûl neke, şirîka ji Allah Teala re çêke. Her kafir zalim e. Haydê Allah Teala dibê vanê ku zulm kirin re ji wa re heye zenûben behreke ezab, payeke behreke ezabê wa heye, misle zenûbî eshabîhim weke behra va hevalê wa kafirê bihûrî. Yanî kafirê beriya wa bê çi behra wa ye ezab heye, ji va re jî behreke wilo heye. Naxwe fela yestecîlûn, bila ecelê nekin. Behra wa jî heye, em ê behra wa jî dine wa. Em we bêbehr nahêlin ey kafirno, ey zalimno. Em we bêbehr nahêlin. Feweylun lillezîne keferû. Hey cehennem û ezabê dijwar ji wayê kafir re bê. Min yewmihimillezî yu'edûn. Di wê roja ku ji wa re hatiye sozdan yanî ku roja qiyametê ya. Hey weyl û ezabê giran ji wa kafira re bê. Gelî temaşevana hema ayetê Qur'anê eşkere eşkere yaw Allah Teala mezê çi tehdîdê giran ji kafira re dibêje yaw. Behsa misilmana bawermenda daîm dike bi cennetê û behsa kafira jî dike daîm bi ezab û cehennemê û agir. Eve yanî wilo ya. Di her dewletê de jî wilo ya. Her dewlet jî tu qanûna wê dewletê qebûl bike, wê meaş bidine te, wê qedro bidine te, wê heşte bike, rutbe û madalya wê bidine te, wê te bike qaymaqam, te bike walî. Lê got tu qanûna wê dewletê qebûl neke, tu serî li ber rake, ew dewlet wê te perçiqîne, wê te bikuje, wê te teror îlan bike. Hemû dewletê dinyayê wilo ne. Wa ew dewlet jî însan ne weke me ne ha, nema ne wa em çêkirina. Ya ew jî însanekî weke min e ya. Qanûna ser serê min çêdike. Gava ez qanûna wî qebûl bikim, hej min dike, min qedr û meaş didê min. Gava ez qanûna wî qebûl nekim, min ceza dike, min serê min diperçiqêne, min dikuje, min dike teror. Ne wilo? Ma ne wilo ya. Ê Allah Teala jî divê ku win qanûna min qebûl bikin, kîtaba min, şerîeta min, pêxemberê min win qebûl bikin, îman û baweriyê bi min bênin cihê we cenneta, win neyartiyê bi qanûna min re bikin, win pêxemberê min red bikin, înkar bikin, Henek û tinazê xwe bi ayet û qanûna min bikin cihê we cehennemê ya. Xilas. Hewîdî bila ev der werê fêhmê ya gelî mislimana vê dê fêhm bikin. Ez ji mislimana re dibêjim, ez ne ji kafira re dibêjim. Ê kafir ji xwe fêhm nakin. Fahm nake kafir. Allah Teala dibê vanê kafir guhê we heye hes nakin, çavê we heye nabînin, qelbê we heye fahm nakin. Dibê ewlaîke hum kel en'amî, dibê avana weke dewaran a, weke heywanan a, ji heywanan jî bêhtir riya xwe winda kirina. Heywan fêhm dike? Na. Ê ev kafir jî weke heywanan e, fêhm nakin. Êda ji van mislimanan re dibêjim. Belê gelê temaşevanan. Li vê direm gihana dawiya sûretê Zariyat, piştî wê de sûretê Wettûrî, sûretê Tûr tê. Belê gelê temaşevanan bên bi xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekat. Ve axiru dawana enelhamdülillahi rabbil alemin. İnşallah em ê piştî vê re em ê dewam bikin heta ku Quran xilas bibe. Hindik maye em gihane cüzya Zariyatê. Çar cizo benda me ne. Em ê vê çar cizo xilas bikin û êdî înşallah em ê wene sûretê Beqere. Em ê sûretê Beqere înşallah em ê êdî ji wir dest pê bikin, em ê wê dirê dewam bikin, em ê mana wê bêjin înşallah. Gelê temaşevan em ê di xêr û xweşiyê de hûn jî dua bikin ku înşallah Allah Teala tewfîqa me bidê ku em her tim mana Quranê û hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam em teblîx bikin ji însanan re bêjin. Ê ku ehlê îmanê û baweriyê bê wê ji xwe re feydê jê bînê û yê ku kafir bê ji xwe ew Feydê jê nabînî. Îmana hineka wê pê zêde bibê û kafirtiya hineka jî wê pê zêde bibê. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.